Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelek cara pisyar tête kirin, gelek genc ji kur û kiça dibêjin, mirov dê çawa şête xwe guneha neket. Em ser guneha berdewam în. Em bisurman în û heşî îslametiyê jî dikeyn, belê me nevêt guneha bikeyn û em neşîne xwe guneha nekeyn. Çend çareserî, çend xalên pêdivî, belkî em şê bêjin çend binyatin lê bi rengekî ji renga jiyana mirovî li ser bête ava kirin, heta mirov bi şêta xwe gunehê neket. Xala yekê, Bê berî hemî tişta te niyet hebî tu gunehê nekî. Bi tenê eger te niyet hebî tu gunehê nekey, di înqîlabekê ixte di şexsiyeta te de. Belkî di înqîlabekê ixte di nefsiyeta te de eger te bivê tu gunehê nekey. Çunkî hemî kiryar niyet heye. Înnemel e'malu binniyat we înnemel e'malu binniyye. Pêxemberê Xwedê dibêjit aleyhissalatu vesselam, Eger te divêt tu gunehê nekey, niyeta gunehê neîne. Wextê tu çî gunehê dikey bizane te niyeta îne. Bizane dilê te de musteqir bûy. Bizane dilê te de binehcih bûy. Bizane bo te bûye tesewir. Bizane ya nefsiyeta te de binecih bûy ku tu dê çî gunehê key, niyetê neîne tu gunehê bikey, guneh te nakêşît. Cazibiyeta gunehê, kêşa gunehê, şirîniya gunehê bi ser te de nayê, neşê te de. Ev xaleka geleka muhîm e. Du, divêt mirov bizanîtin guneh dê çi li mirovî ketin. Dê mirovî çend ji Xwedê dûr ket, dê çend ji melaîketa dûr ket, dê çend ji beheştê dûr ketin, dê çend ji başiyê dûr ketin, dê çend ji başa dûr bîtin, dê çi dilê mirovî req bîte. Vê tu atharê ku nehê bizanî, çend xirabî dê bi ser te dayên, çend xêr dê ji destê te çin. Ev e jî xaleka geleka muhîm. Ya siyê, divê mirov mihawlê biketin ser gunehê bixwînît, xwe li ser guneha şareza biketin ka guneh çi li mirovî dike. Enwaê gunehan, ev gunehe çi ne? Ev gunehe bi kiryarê te ne, ev gunehe bi çavê te ye, ev gunehe bi guhê te ye, bi devê te ye, bi ezmanê te ye, hest û hizrûbiyê te, çi tiştî tu dikeyî, Vet mihalêkê hindek kitêbê taybet li ser guneha tu bixwînî da şareza bî. Guneh çi ye, guneh çawa tête kirin, bo çi tête kirin, kengî mirov diketin, uquba wê çend e, li dinyayê dê çi li mirovê, li axiretê dê çi li mirovê tin û heta dîmahîkê. Ber hindê gelek geleka pêdivî ye mirov xwe di guneha de şareza ket wek ilim, wek seqafet, wek rewşinbîrî. Geleka dî geleka muhîm ku eger te divê tu gunehê nekey û nekeviye di guneha de, vê tu dilê xwe bi îbadetî ve girê dey, bi cihê îbadetî ve girê dey, bi mizgefta ve girê dey, bi hevalê baş ve girê dey. Têkeliya hevalê baş bikey ew ê di îbadetî dikin û ew ê di guneha nekin. Her wisa eger te ev ê di guneha nekey, bi rengekê berdewam navê Rebbil Alemîn bîne bîra xwe ew ê bi guneha ve girê day. Wekî Tewwab, wekî Xefar, wekî Xefûr, wekî Efû berdewam bîne bîra xwe ku Rebbil Alemîn ev navê di xwe dayîn ji ber guneha wextê tu guneha dikey dil te borîtin. Ez hez nake tu guneha dubare key. Boçî? Çunkî wextê tu guneha dikey bi rengekê berdewam muşkîle û musîbet û nexweşî û ezab dê bi ser te de êne xwarê. Her wisa gelek geleka pêdivî ye mirov zikrê Xwedê biketin ew ê di guneh pê dixefirin wek Estexfirullah, Estexfir eger îstîxfar dilê te de hate çandin, meznatiya Rebbil Alemîn wek Xeffar û Xefûr dilê te de hate çandin, dê sifetek li dev te çêbît ku dibêjinê heya. Heya şerm ji Xwedê. Çawa mirov ji mirova şerm dikin, ev şerme di navbeyna te û dê Xwedê de çêbît. Ev ê jî dê kengî çêbît? Wextê tu digehiye yeqînê. Yeqîn bo te çêdibît Xwedê te dibînît, Xwedê gul te heye, Xwedê hemî tişta ji te dizanît. Pêdivî ye tu van axivna bi xwe bike wekî sirûdekî bêjî, Xwedê min dibînît, Xwedê aş min heye, Xwedê hemî tiştaş bi dizanîtin. Eger a tu wisa bijî, mistehîl e tu ser guneha berdewam bibî. Mistehîl e tu guneha bikey. Bi sanehî tu di gunehê di xwe hêlî eger jiyana te bi vî rengî bi rê ve biçît. Eger bi vî rengî tu serederiyê li gel guneha bikey, guneh dê gelek rezîl bin. Nefsa te dê şikit, şeytan dê revît, jiyana te dê xweş bît, dê biye xweş teviyê Xwedê înşallah.